گروپên çekdar li Efrînê di binpêkirinên xwe de berdewam in. Herêma Efrînê hemî rengên eşkenceyê û binpêkirinan ji destê gropên çekdar dibînin. Mîna girtin, ravandin, kuştin û talankirin, dizî û dana pera mîna fidiyê. û her di navbera dem û demekê de jî Efrîn rastî teqînên cor bi cor tên. Piraniya qurbaniya jî xelkê Efrînê yên sivîl in. Li navçeya şeran gropa çekdar ya navê Lîwa Mu'tasim Billah di roja di duê heyva çarê de welatiyê bi navê Sebrî Mustafa yê 54 salî ji gundê Meş'ele ber ve cihekî nediyar revand û dest danî ser otomobîla wî ya taybet û heta niha çarenivîsa wî nediyar ew. Her wiha li gundê Qurtqulaqa Mezin û Dêrsuwanê jî zêdetirê 20 welatiyan hatine revandin û di nava wan de jî jin hene. û heta niha çarenivîsa her yek ji Horîk Reşîd Horo Abidîn Elî Hemû ji gundê Şilteh nêzîkî salekê ve nediyar e. Navçeya Bilbilê jî welatiyê bi navê Şêrhat Oso bavê du zarokan e û ji gundê Elî Caroye rastî girtinê û eşkenceyê hatiye û piştî du caran hat girtin û rewşa wî ya tunduristî têk çû êdî neçar bû Efrînê bi cih bêle ber ve Helebê koçbar bibe. Li navçeya Raco jî hêjî çarenivîsa ciwanê bi navê Mihemed Mella nediyar e ku ji berî salekê ve hatiye revandin. Her wiha Grupa El Emşat bi darê zorê $1000 ji mixtarê Taxa Haco li bajarê Şiyê standiye û bihaneya zarokên wî tevlî rêveberiya berê ya bajêr bûn. Roja çarşemê polîsê leşkerî ciwanê bi navê Hemûdê Ezzet ji mala wî li ser riya Raco di nava Efrînê de revand û bervecihekî nediyar bir. Ji aliyekî din ve jî bircên geyandinê yên torên telefonê yên Sûrî, MTN û Siryatel rakirin li cihên wan bircên kompanyên telefonên yên Tirkî danîn. Her wiha polîsên leşkerî li Efrînê jî di heyva adarê de her du welatiyê bi navê Salah Mustafa Sîdû, Bahoz Osman Elî Betal ji xelkê navçeya Şiyê ku li Efrînê dimînin revandin ew heta niha çarenivîsa wa jî nediyar e. Duh jî Nezwet Çolaq û kurê wî Şêrûk û xelkê gundê Kaziye û ji aliyê Lîwa Mu'tasim Billah ve hatine revandin.